Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Birên hêja dersê me ev rûke dê bîte mijara Leyletul Qedrê. Em dê ser vi mijarê berdewam dikin. Ev vîdeoyê me yê Remezanê. Ev vîdeoyê me yê Remezanê berdewam dikin. Dîsa ev rûke mijara me Leyletul Qedr e. Bizna Xwedayî em dê ser vi mijarê dî axiftina xwe kên înşallah. Rebbil Alemîn bêjîtin derheqê vi heviyê de dibêjîtin ev heviye heviyekî mibarek e. Behsê kîş heviyê dikem birê delal heywa Remezanê. Nav vi heyvî de jî, nav vi mangê de jî Rebbil Alemîn bêjîtin şevek ya hey, ew şeve hizar manga de zêdetir berz û bilind e. Xêra vi şevî hizar manga de zêdetir e, berz û bilind e. Ew şeva Leyletul Qedr. Bo çi Rebbil Alemîn xêrekî gewre daye vi şevî? Yanî qedir û qîmetê vi şevî bo çi berz û bilind e? Lazim e em derheqê vi pîsyarê de pîçek baxîn. Birê delal yê evil e ew henî ye ku Quran û Azîm û Şan vi şevê de yê hatiye xarbûme, nazil bî. Yanî ew sedemê evil e ew hene ye. Ev rûke qedir û qîmet vi dinyavê de hebît, sedem û sebeb wehya Rebbil Alemîn ye. Rehma Rebbil Alemîn ye. Wehî, Quran û Azîm û Şan rehma Rebbil Alemîn ye. Ew şewa Leyletul Qedir bo çi qedir û qîmetê vi şevê berz û bilind in çimkî Quran ya vi şevê de hatiye xwar. Çimkî birê delal sedemekî dîkê jî ew henê ye. Rebbil Alemîn fermanê evvil e çi gote me birê delal. Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem çû ew çiyayê Nur, çû şikefta Hîra. Vi derê Cibraîl hate xwe. Gote Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme Îqreh bîsmî rabbikellezî xeleq. Îqreh bîsmî rabbikellezî xeleq. Yani eve fermanê Rebbil Alemîn ye. Eve fermanê evvil ye birayên ezîz. Gote Pêxember bixîne. Sê cara ev gotina xwe ev Fermanê Rebbil Alemîn dibare sêbare gote Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem. Peyxember gotê min ez ez çi bixînim ez nizanim. Ez xwendinê nizanim. Dûmahîkî Cibraîlê gote Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem îqre bîsmî rabbikellezî xeleq bixîne pê navê Rebbil Alemîn bixîne. Pê navê Rebbil Alemîn. Birê delal ew îfade gelek girîng e. Pê navê Rebbil Alemîn. Birêkê ew şeva Leyletul Qedrê de sura Alaq Ew ayetên evvil Rebbil Alemîn bo me îna nexar. Ayetên evvil çi gote pêxember, çi gote însana Rebê Mezin gote me bixîne. Yanî qedir û qîmetê xwendinê gelek gewre ye birê delal. Ji ber hindê ew şewa Leyletul Qedr şevekê gela gelek berz û bilind e, xêre û gewre ye. Yanî ev rûke şewa Leyletul Qedr. Em zanîn ku qedir û qîmetê vi şevê gelek gelek gewre ye. Bo çi sedemekî jî ew heniye be xatra xwendinê. Be xatra xwendinê. Çimkî Rebbil Alemîn ev rûke vi şevê de gote me bixînin. Bi xwe xwendinekî bikin. Birê delal xwendine cehaletê radiketin. Xwendine fitne fesadê radiketin. Ev rûke ekê meselan ku em bêjin na cemaetekî de fitne fesadiyek bela bîtin. Zêde bîtin, sedem û sebeb çi ne birê delal? Se ezmanê însana, se ezmanê însana, se dilê însana çi tête kirdin ku em bêjin axiftenê tifuzûl. Alema nihe vi zemanê de ilmê naaxîtin. Di ciyekî dê danişin, dê riniş nexar ciyekî de. Mesela wan an seyare ye, trimbêl an jî xanî ye, an jî dê behsê kîra ken, an jî dê behsê moçe ku em bijin maaşa diken, an jî dê behsê telefona diken, an jî dê behsê tiştekî dîke ken. An jî dê behsê mirovekî dîke dê bêjin ku ev mirove ew seyare kirî, ew tişte kirî, ev dukane kirewe. Ew parey kî derê tînîtin ev miriwe? Axiftin ya bîye ewe hinê. Em bahsê ilmê nakên. Birê delal. Yanî ewe vi şolê de çi çidbîtin birê delal? Vi şolê de ku em bêjin hesûdî çidbîtin, fitne çidbîtin, bela bît. Têtin xwe ser dilê me digirît, xwe ser dilê me danîtin ew fitne. Birê delal ew e tenê sedem çi ye? Sedemê ew tişte tenê hemû wa em zanîn ku cehalet e. Em qedrê xwendinê nizanîn. Em naxînîn. Ev rûke çend bo te ferz bît ku tu biçi sibedê derê dikana xwe vekeye Ku tu dê derê dukana xwe veke dê çi bi xwe şul key, dê miamilê bi xwe key, dê tu ev rûke tacîr î. Ev e ferz e ku tu tiştekî kar bikey, ev rizqê bîniya mala xwe de, se helalî, ev e bo te ferz e, bo hemû bisilmana ferz e, bo hemû însana. Birayê delal ev hene jî ferz e ku tu şevê biye mala xwe, tu bi xwe wextekê bidane ayetekê Rebbil Alemînê dêye bereka xwe, hedîsekî Pêxember sallallahu aleyhî we sellem jî dêye bereka xwe ku tu se vi ayet û hedîsê serê xwe bidêye şulkirin ku Rebbil Alemîn çi dibêjî te min, ku Pêxember sallallahu aleyhî we sellem çi dibêjî te min. Ev jî bo te ferz e. Pêxember sallallahu aleyhî we sellem bêjîtin ilim bo jinka bisilman, bo zelamê bisilman, bo cahilê bisilman, bo xortê bisilman ferz e. Yanî ilim tenê ew henî nîne ku tu biçiye mektebekê de, medresekê de. Ku tu vi derî ilimê hegire. Nexêr, tenê ew henî nîne ilim. Ilim tiştekî hin giranî niye birê delal. Ekî tu dikana xwe, tu ew mesaiya xwe tu dixelas dikî, tu çiye mala xwe, tu îstirahetê dikî. Tu dibêjiye xwe ew şevê an hemû şeva nû saeta saetekê ez di Qur'ana Rebbil Alemînê deme bereka xwe, ayetekî di deme bereka xwe, hedîsekî pêxemberê jî di deme bereka xwe ka dê se ew ayet û hedîse tenê di serê xwe de meşxûlkirin dê bêjme dilê xwe dê bêjme aqlê xwe ka Rebbil Alemîn ka pêxember sallallahu aleyhî wesellem çi dibêjîte me. Ev ye ilim. Çi gerek nîne ku tu biçiye medresekê. Çi gerek nîne ku tu çiye medresekê an tu çiye mektebekê an tu çiye cihekî dîke bajarekî dîke. Ev henê ilmê xusûsî ye bes ilmê taybet. Ev e bo hemû bisilmana ferz e. Tu ev rûke ser şola xwe telefîn yê na bin destê te de. Ew qeleme tenê yê tey. Ew kexaze tenê yê tey piyasê. Nivîsandinekê bi xwe bike. Ayetekê bi xwe binivîse. Ka se ew ayete tenê hinek cara serê xwe bide şûlkirin, fikra xwe de şûlkirin ka Rebbil Alemîn çi dibêjî te te birê delal. Ew ez zehmet nîne. Ji ber hindê Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin ferq û cidewî nîne. Ilim bo zelamê bisilman, bo jinka bisilman, bo zarokê bisilman, kiçika bisilman bo hemû kese ferz e. Birayê delal ew şeva Leyletul Qedr bû çi? Qedir û qîmetê vê şevê berz û bilind e. Gewre ye çimkî Rebbil Alemînê gote me bixînin. Rebbil Alemîn hişyariyetiya me kêşîte ser xwendinê ku da em qedir û qîmetê xwendinê bizanîn. Ev rûke bo çi bisilman gel ê ki do da tifaq nîne birê delal cehalet e. Sedem û sebeb cehalet e. Tu şev û roj tu Quranê erebî yê dixînîye ve. Tu Quranê yê erebî xînîye ewe baş e tiştekî baş e bixîne. Bes ka de bereka xwe ka vera mana ve de bereka xwe ka çi dibijîte te Rebbil Alemîn. Ev rûke mirovek se lîsanekî îngilîzî gete baxîtin, tu dê meraq kî, tu dibêjî ka ewe çi dibêjîte min? Ê tu Quranê erebî dixînîye, tu bo çi meraqê nakî, tu bo çi nabêjîye xwe ka Rebbil Alemîn çi dibêjîte min? Birê delal lazim e em mena Quranê baş bizanîn. Ev e hinê se me hemiya ferz e. Ji ber hindê Rebbil Alemîn heşyaretiya me dikêşîte ser xandinê. Ji ber hindê ew şeva Leyletul Qedir hizar manga da qedir û qîmetê vi şevê berz û bilind e. Sedem ekî, sebebekî jî ev heniye xwendine. Rebbil Alemîn hişyaretiya me kêşîte ser xwendinê. Birê delal berxê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem evvili şolekî evvili kir. Ekî hatiye kî derê? Ekî hatiye Medîney, Mekkey hate Medîney hicret dikir Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem şola evvili. Çi kir birê delal? Mescîdek çêkir. Înşa dikir. Piştî hingî rex mescîdê de mektebek çêkir. Em bêjne vi mektebey, vi medresey Suffe. Bo çi? Da ilmekî nîşa sehabê xwe bidetin. Dîsa birihkê şerê evvil e. Ew şerê Bedir. Bisilmana gek kifrê şer kir. Şerê evvil e. Şerê Bedir. Remezanê de ev şere hate çêkirin. Hate kirdin ev şere. Vi şerê de Bisilmana gelek gelek muşrîk bende kir, esîr kir. Hinek muşrîk kene bin destê bisilmana de bîne esîr, bîne bende. Pêxemberê gote van, Kê xwendinê dizanît? Vere, xwendinê nûşa dehe bisilmana bide. Min tu azad kirî. Min tu serbest kirî. Min tu azad kirî. Here. Birê delal pêxember ev şulit evvil e ser xwendinê yê kiri. Çünkü xwendine elzem e. Xwendine nebîtin birê delal cehalet dê zêde bîtin. Fitne fesadê dê zêde bîtin. Bisilman nabîte tifaq. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî hişyaretiya me dikêşîte ser xwendinê. Lazim e em jî bijîne xwe birê delal. Lazim e bav û dayîk bijîte xwe tu pênce salî jî bi, tu şêst salî jî bi. Fermanê pêxemberê bûtêye jî pêxemberê negotiye ku ev mirovêş 80 salê 60 salê bila nexînît. Nexêr birê delal. Bo zarokê, bo zelame, bo cahêle, bo mirovê kal pîr, bo pîrejinkê ferq û cidayî nîne. Bo hemiya ilim ferz e. Mirovê pênce salî, şêst salî dê xwendinê key, dê nîşa zarokê xwe jî dê. Yanî ev rûke xanekê de, malekê de saet bû saetê dê şolet bêşol, şolet fuzûl dihêne axiftin. Dê kêşe evan mirove tenê ev zarokî xwe bikêşe ilmê Quranê de bereka xwe. Ev rûke eke em bêjin îmkanêt însana gelek fire ne. Veke telefînê de vîdeoyekê veke we ku em bêjin behsî îmanê diket. Guhê xwe bidê. Ma ev telefîne tenê hev zivirîne zivirîne kêşe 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 he ser bêxe ser bêxe. Ev çavê te hemi ev çavê te hemi poç bûn çûn. Tu ev çavê xwe tu se çi dê şol kirin se şolêt fizûl ku Rebbil Alemê tê de razî ne. Ekê tu hatê 60 salî 70 salî jî Ma çima? Ew emrê bereketê jî te pûç kir, ma çima? Lazim e mirovên ebeveyn, dayîk û bav evil bi xwe piştengî bo zarokê xwe. Bira delal ew e gelek gelek girîng e. Dîsa Sûra Zümer ayeta nehe Rebbil Alemîn bijîtin, Qul hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Bira delal Rebbil Alemîn bijîtin ev mirovî zanîdar û mirovî nezan. Ma ew her du kese tenê dê bine yek. Mirovek yî hey ku ilmêt zanît. Mirovek jî hey ku nezan e, cahîl e. Her du însane tenê Rebbil Alemîn bijîtin yek nîne. Min qedir û qîmet ê daye mirovê zanîdar. Bes mirovê zanîdar kîş mirov e birayê delal? Ev mirove nîne ku yê matematîkî zanîtin, kîmyayî zanîtin, fizîkî zanîtin. Nexêr, mirovê zanîdar Rebbil Alemîn lê re behsê kîş mirovê diketin ku yê şiûr serê ve da. Ku yê vi gerdûney, vi qaînatey pê çavêt xwe bixînîtin. Ku berih kete erz ezmane, ku berih kete erdi, ku berih kete ew nî'metên Rebbil Alemîn bo we rê ketin, ew nî'metên têne bereka vi, ku bêjîtin Ya Rebbî te ewe tenê bêçînevî nedane min. Ez ev rokê hatê ser vi dunyavê, ez bêçînevî nehatime ser vi dunyavê. Mirovê ilimdar ewe hinê ye. Ku şiûr yana serê vi da. Dilê vi însaf yana dilê vi da. Nankor nîne. Birê delal mirovê ilimdar ev heniye nexe em gelek însana em nasîn ku se fizîkî gelek zîrek e, se kîmyayî gelek zîrek e, se matmatîkî gelek zîrek e, se bilimê gelek zîrek e bes ev mirove ateîst e an jî deîst e. Xwedayê nanasît. Tê te vi manê yanî Rebbil Alemîn bêjîtin mirovê ilimdar eve henê ye ku dilê we însaf ya na dilê we da. Qaînatê ew gerdûna dinyayî pê çavê xwe dixînî te. Bêjîtin ya Rebî te ev roje ev roke rojhelatê de derî xist, ev roje ew ezmane se serê min yê dizivirît. Te we tenê bêçinevî nedane, tefekûrê diketin. Nîmetekî ekî keşîte devê xwe da tamekî ciwan cindît hegirît. Dê bêjîte xwe Sibhanallah. Ya Rabbî çi kêmasî bo te nîne, eve ye mirovê ilimdar. Pîçekî jî eve hene ye. Birê delal Rebbil Alemîn me ew kese tenê de bidanêt înşallah. Tu mirovê zanîdar i yê dîke jî mirovê nezan. Cahîl e. Heme dorhela de tu di ciyekî de dê danişi di rênişiye xar ev mirove se Vi meselê çi tiştekî jî nizanîtin bes yê xwe kêşîte bereka însana, bereka cemaetê bû çi dê axîtin. Dê xwe zanîdar danîtin. Tiştekî jî nizanît. Ev mirove mirovî dîke yê ilimdar ma dê bine yek bira delal Rebel Alemîn bijîtin. Nexêr nabine yek. Rebel Alemîn me ew însana da bidanît ku de yê aqlê xwe dene şolkirin, dilê xwe dilê xwe bikêşine însafê, nankor na dilê wan de nebît. Rebel Alemîn bo çi Quranê de dibêjîte me? Ayet se ayetî Rebel Alemîn dibêjîte me aqlê xwe dene şolkirin. Ma him bo çi aqlê xwe nadene şolkirin? Yani dibêjîte me dilê hingo bila nankor nebîtin, dilê hingo bila însaf bîtin na dilê hingo de. Însaf bila na dilê ku de hebît. Bejne xwe ew saete ew saniye ez se vi dunyavê jiyanê derbas dikem bêçinevî nîne. Ew hinde însane tenê rojê de yê têne dunyayê hinde însane tenê jê mirin çin ewe bêçinevî niye. Ew şeve ew roje yê dizivirîtin ewe bêçinevî niye. Bi xwe tefekurê bike. Rojê dehe deqa 15 deqa bi xwe tefekurê bike. Bêje xwe ku ew çona te bo kî derê ye. Ev ye mirovê zanîdar birê delal Rebbil Alemîn înşallah me ew kese tenê da bidanît înşallah. Birê delal Qur'anê da Qur'anê da Rebbil Alemîn behsê Behsê çi diketin? Behsê qissawa Qarûn diket. Qarûn, mirovekî dewlemendî bû Qarûn. Yanî Qarûn ew rexçanê xwe, derdorê xwe tije leşkerê xwe kirin. Leşkerê tve hebûn, xizmetkarê tve, tije rexçanê tve. Cilekê ciwan, cilekê ku em bêjin şaşali kire be xwe da. Hate nav meclîsa însana da. Hinek însana birih kire Qarûn e, Hinek bisilmana berih kire Qarûn e, berih kirî ku Rebbil Alemînî yê daye Qarûn e. Yanî gelek gelek leşkerî ti vi yê tê, rexçanê ti vi, ekî perrewanê, xezînê vi yê tê. Yanî mirovekî gelek gelek devlemendî ye. Ew cilê ti vi zêr in. Hinek bisilmana berih kirî. Na dilê xwe de çi got? Got ya Rabbî ya Rabbî ma te pîçekî jî dabîye me. Ma dê çi lê hatibî te dê te pîçekî jî dabîye me. Birayê delal ewan însane tenê vegot. Ew însanê ku pîçek cahîl, ku pîçek awam. Mirovên alîm ew mirovên zanîdarî jî vi derê bîn. Gote ew mirove tenê hûn çi dibêjin? Rebbil Alemîn yê beheştê daye hengû beheştê. Ma ewe tenê çi menî Rebbil Alemîn e? Ewe ewe nexşandinê dinya ye. Ekê tu nezane ew dewlemendiyetê dê te kêşî te bin axê de. Eynî Qarûn kêşa bin axê de, Rebbil Alemîn e qesra Qarûn e kêşa bin axê de. Nezanî. Mirovêt ilimdar, zanîdar gote ew kesên ku awam, cahîl, gote hûn çi dibêjin? Rebbil Alemîn e ev roke beheştiya dê em e. Ma ew e tenê, ew tişte tenê, ew dewlemendiye, ew xezîne tenê dev beheştê da, ma ew e tenê çi ne? Çi qedir û qîmetê we tenê heye? Aqlê xwe dene serê xwe, hûn çi dibêjin? Hûn çi Rebbil Alemîn dixwazin? Hûn dinyayê dixwazin Rebbil Alemîn e. Bes Rebbil Alemînê beheşt e dê engo beheşt. Hûn bo çi qedir û qîmetê beheştê nizanin, bo çi bo beheştê şixul nakin? Mirovê zanîdar vegote mirovên ku awan pîçek cahîl birê dilir. Çunkî mirovê zanîdar zanîtin. Ew qeleme, ew telefîne, ew kexaze tenê, ew bedene tenê, ew tirimbile tenê, ew bere tenê, ew axe tenê, çiya tenê heme dê bina toz û dûman. Tenê di çiye qebre de tu û emelê xwe yê salih. Ma xezînî Qarûnê gel Qarûnê de çûne qebre de. Ev cilên wê yê zêr geve de çûne qebre de. Hûn çi Rebbil Alemînê dixwazin? Hûn got eqlê xwe bezir kiriye. Quran bû me dibijîtin birê delal. Mirovên alîm, mirovên ilimdar, zanîdar ev gotine bo kê kir bo mirovên cahîl û avam ku nizanin. Birê delal vi zamanê de kes neşî bêjîtin ez nizanim. Vi zamanê de cehalet bafik nîne. Mazeret nîye cehalet. Vi zamanê de cehalet nezanî mazeret yanî bafik nîne. İmkan gelek gewre ne, fire ne. Dê çi dê zane? Tu nezane dê bêjîye mamostayekê. Dê xîne. Ewe telefîne bin destê te de. Gelek tişt ê vi telefînê de vekewe berîxkê guhdar bike binivîse bizane. Nebêje ez min nezanî. Te bo çi nezanî? Hinde îmkane tenê tê se vi dinyavê. Te bo çi nezanî? Tu dinyava dike bêjî ya Rebbil Alemînê min nezanî bi hendê min ev gunehe kir Rebbil Alemîn vê qebîl neketin birê delal. Bo çi? Çunkî eqil yê daye te. Îmkan fire ne. Tu vê neşî bêjî ya Rebbil Alemînê. Ji ber hindê pêxember bêjî te me ilim bo hemû kesa bo hengo bo hewe hemû kesa ferz e. Nek bo cahil e, nek bo zelam e. Bo hemû kesa. Birê delal Rebbil Alemîn e. Qedir û qîmetekî gelek gewre yê daye ew şeva Leyletul Qedrê. Bo çi? Çimkî Rebbil Alemîn e vi şevê de gote me bixînin. Yanî hişyaretiya me dikêşî te se xwendinê. Em vehê dîpa baş bizanîn. Berdewam dikin înşallah. Niha dê hedîsekî bijim bere nazîz. Ew hedîse jî derheqê ilmi de hatiye kirdin. Pêxember derheqê ilmi tiştekî bijîte me. Xweşteviye Rebbil Alemîn e. Pêxember bijîtin cemaetekî însana ciyekî de xir bîte. Ku malekê de ku ew male jî ew xaniyê jî musaîd e vi derê ew cemaete yê xir bîye an jî mescîdê an jî ciyekî dîke. Ew însane tenê behsê Quranê biken, behsê ayetên Quranê biken. Se ayetên Quranê, se ilmê Rebbil Alemînê. Fikrê xwe bêjin, gotinê xwe bêjin ku ayetekî dene bereka xwe, ku Quranê dene bereka xwe, ev vi Quranê bixînîne ku bêjne xwe Rebbil Alemîn se vi ayetê çi dibijîte me. Belkî lêre gelek muhim e, carekî dike dibêjin birê delal. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin xaniyekî yê hey. Misaîd e, an jî mescîd an jî tiştekî dike, ciyekî dike. Vi derê hinek bisilman dê xir bine. Dê bêjne ê ke tu ka verin ka Quranê bînin, dê se Quranê axiftina xwe dikin, dê sohbetekî kin. Ka Rebel Alemîn çi dibêjî te me? An jî dê bêjne xwe ka hedîsekî pêxember bînin. Dê se hedîsa pêxember axiftina xwe dikin ka pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dê çi bijî te me. Axiftina vi cemaatê bîte ewe henê, axiftina vi cemaatê bîte Quran û hedîs pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin Rebbil Alemîn dê seqînetekî înî te sewan. Seqînet. Yanî birê delal aramî, yanî huzûr. Rebbil Alemîn dê ekî çetirê, dê xizûrekî dê êxîte se se bedenê wan, se dorhele wan, se ew civê ev tê de. Xizûrekî dê bo wan rêketin. Piştengî Rebbil Alemîn dê rehma xwe dê kêşîte vi derê. Dê rehma xwe rêketin bo vi derê. Yanî rexçenê ewid cimaetê, derdorê ewid cimaetê de birê delal rehma Rebbil Alemînê ya hey. Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin meleketên Rebbil Alemînê jî dihêne vi derê. Dê ew perê xwe dê kenewe, ew perêt rehmê ku çi musîbet, bela ku tûşî nebin bo vi cimaetê. Dûmahîkiya vi hedîsê jî pêxember bijîtin Rebbil Alemîn dê vi cimaetê qedir û qîmetê vi cimaetê dê berz û bilind diket pê çavê xwe dê vi cimaetê dê dete na ew kese tenê de ku ew kese tenê def Rebbil Alemîne qedir û qîmetê wan gelek gelek gewre ye. Birê delal ewe se çi çîbî sedem çiye xwendine, ilim, nisîhet, êki du kirin. Bes serê sohbetê jî min got birê delal. Dê rûnişîn, dê danişîn, axiftina me an seyyare ye, an ev seyyare te çendê kirî, te çendê firot, an ew xaniye camêrê çêkir, înşaata xwe xelas kir an jî ne, an ew ticaretê tu tacîr î dê behsê ticaretê dikî an jî dê behsê faîzî dê behsê banka dikî. Muhebbet se parê yê dizevirî tin birê delal an jî dê behsê mirovekî dîke dikin. Ew axiftinê pûç, axiftinê bêşû. Ma çawan di rehma Rebbil Alemînê dihê te seme birê delal? Çawan di Rebbil Alemîn meleketê xwe, çawan di Rebbil Alemîn meleketê xwe dê rêketin bo derdorê me rexçanê me? Zaten ekî tu na şola xwe de, ekî tu spêdî çiye dukana xwe, tu esnafê tu şol kî, vi derê zaten ew axiftina te xir seyyare ye, mal û milk e, ticaret e, şolê dîken e, şolê dinyayê. Ekî tu tê mal de, ew şola tenê debeder e. Debeder e ew şola tenê. Neîne xanî xwe de. Bila xanî te de ilim bila bête axiftin. Ayeta Rebbil Alemîn e, hedîsa pêxember e. An tu çiye na cemaetekî de bibe sedem, bibe sebeb ku de. Nav vi cimaetê de gotinêt Rebel Alemîn e ku bêne munazara ku bêne axiftin. Bira delal nexema yek dîke zehmet e. Ekî tu çiye nav cimaetekê de bibe sebeb ku da gotinên Rebel Alemîn e ku da bêne muzakere, ku da baxin însan, gotinê Rebel Alemînê baxin. Birayê delal ew hedîse jî Rebel Alemîn bo me ew hedîse jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bo me got birayê delal hedîs yanî hedîs jî tixme wahiyek in birayê delal. Yanî core wahiyek e hedîs. Ji ber hindê em lazim e çend qedir û qîmetê dene ayetên Rebbil Alemîn e, qedir û qîmetekî jî em lazim e bideyne gotinê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem e ew e tenê her du şiarêt me ne ayetên Rebbil Alemîn e gotinê Pêxember e. Mala me de, meclîsa me de, dîvana me de ayetên Rebbil Alemîn e gotinên Pêxember e ekî hatine axiftin bira delal Rebbil Alemîn dê meleketê xwe rêketin ew perê meleketa dê bo me dê dê binewe. Rebbil Alemîn dê rehma xwe bo me rêketin. Nexe wekî dîke zehmet e. Rebbil Alemîn înşallah me ew kese da bidanêtin ku da em meclîsekê da ekî em riniştîn em behsê ilma Rebbil Alemînê bikîn, behsê me'rîfetullahê bikîn, behsê hedîsê pêxemberê bikîn birê delal. Nexe wekî dîke em çi boxîn, axiftina me çi bîtin birê delal, ew axiftina me diçîte na dilê me de, na mêşkê me de. Ekî axiftina te bîye pare, axiftina te bîye dinya, ev dinya ve diçîte na dilê te de, na mêşkê te de. Bes axiftina te bîte ayeta Rebbil Alemîn e, hedîsa pêxember e. Ew ayet û hedîse tenê diçine na dil û aqlê te de. Dilê te dê paqij bîtin, emelê te jî dê paqij dibin. Lazim e em vê baş bizanîn. Însan çi boxîtin, ew tiştê dê tesîrî ketin ser însan e. Ayetê Rebbil Alemînê boxe, hedîsa pêxemberê boxe, gotinên mirovê alîma boxe. De derewe. Ekê tu hatiye mala xwe, dinyayê te derewe. Dinya bila bedere mînît. Ekê tu hatiye malbata xwe de, aîla xwe de, taybetî vi zemanê bire delal. Birayên ezîz dersa xwe berdewam dikin înşallah. Niha dê tiştekî dike bijîn derheqê Leyletul Qedrê de em axiftina xwe dikin. Şeva Leyletul Qedrê em lazim e hez bikin, em lazim e hes bikin ku şeva Leyletul Qedr bêtin bi gehişte me ku da bîte nisîbî me. Lazim e em vehê hez bikin. Ew e viyana me ye, ew e daxwaziya me ye birê delal. Hemû bisilman lazim e vehê hez bikin. Bi em dê çi kên? Ew rojên dûmahîkî ku ew şeve bîte nisîbî me em dê çi kên? Ev rojên dûmahîkî taybetî dûmahîkiya Remezanê ew rojên dûmahîkî em dê çi kên? Birê delal em dê gelek hişyar bîn beramberiya şeytan e. Çunkî ew rojên dûmahîkî Rojên xêrtir in. Ev roje tenê gelek gelek berz û bilindtir in. Heseten Leyletul Qedr ya na ev roje tenê da. Ev rojên ku qedir û qîmetê wan def Rebbil Alemîn e berz û bilind, şeytanê jî dê xwe kişîte se ev roje tenê ku da bisilman e, wan roje tenê da gîro biketin ku da bisilman ne gehişte xêra ev roje tenê. Şeytan dihêtin dê te ve meşxûl bîtin. Ev rojên Remezanê ev rojên dûmahîkî taybetî şeva Leyletul Qedrê de bire delal. Lazim e em vê baş bizanîn. Şeytan dê xwe kişîte me ev rojên dûmahîkî taybetî. Ewan roje tenê de bira delal me got şeytan dê xwe kişîte me. Bo çi? Çunkî qedir û qîmetê ew şeve tenê. gelek bilind in, gewre ne. Hewiya Remezanê şeva Leyletul Qedr hezar manga de ew şeve xêrtirîn e, berz û bilind e. Hezar manga de. Şeytan dê rewastîtin, dê xwe kêşîte te ew rojên dûmahîkî, taybetî ew şeva Leyletul Qedrê de. Birê delal, çimkî Sûra Araf ayeta 16 şeytan bêjîtin, bêjîte Rebbil Alemîne qesem bîtin, Ya Rabbî qesem bîtin ez sûn xînim, ez dê çime se ew rêka, ew rêya sirat û musteqîme, ez dê xwe se vir rêyê dê danim. Ev mirovên bisilman, ew evdê te, ekî hatin ku se vir rêka sirat û musteqîme dê hatinçûnê ken, ez dê destê xwe dema ew kese tenê dê dê kêşim, dê vir rêyê de hawêj me der. Şeytan vedibijît birê delal. Ez dê feqa çêkem, ez dê tuzaqa, kozika dê çîkem, se ew rêka, se ew rêya, se ew cada sirat û musteqîmê. Bisilman yê se vi cadê yê berdewam yê çîtin bo axîretê. Şeytan bijîtin ya Rabbî qesem bîtin ez dê xwe se vi rêkê dê danim, dê ew mirovên bisilman, Ew mirovê bisilman, ew evdê te, dê destê xwe dema wan, dê van vir rêkê de dê hawêj me der. Pê çi? Pê guneha. Pê çi? Pê curîma. Pê tawana. Birê delal, eve şeytan e. Şeytan sûn xwar, qesem kir. Ê şeytan dê zanîtin ew yanê şeytan vi şewa Leyletul Qedrê de dê te tinê hêlîtin ma dê xwe kêşî te lê te. Dê feqa be te danîtin dê te gîro ketin. Ê yekî şewa Leyletul Qedrê jî çû derbas bî te maye betal destê te mane betal birê delal. Ji ber hindê taybetî ewan rojên dûmahîkî ew rojên dûmahîkiya Remezanê ew di her rojên dûmahîkiya Remezanê taybetî ew roja ew şewa Leyletul Qedr Ev rojê de birê delal lazim e em gelek hişyar bîn nexê şeytan di me kişîte gunehê. Piştî hingî yanî me ev henî got. Me ev henî got, me got ew şevên dûmahîkî, ew dehe şevên dûmahîkî, ew dehe şevên Remezanê, şevên ku dûmahîkî, şeva Leyletul Qedrê de şeytan dê xwe kêşî te me. Bo çi? Çunkî ew şeve tenê gelek qedir û qîmetî vi def Rebbil Alemînê gelek berz û bilind in. Tu emelekî salih bikey Rebbil Alemîn qat be qat bo te xêra ê nivîsît. Ê şeytan hezketin ku tu biçiye beheştê. Nexêr nahezketin. Ji ber hindê dê tuşî bîte te. Birê delal. Em dê çi kên? Yanî vi şevê de em dê çi kên? Ewan roja de em dê çi kên birê delal? Ekê tu gehiştiye ew şevên Remezanê, ew rojên dûmahîkî, ew dehe rojên dûmahîkî birê delal taybetî vi zikrê lazim e tu bikî. Ew zikre dê me beremberiya şeytane dê me parizît, dê me muhafize ketin. Çi ye ew zikre? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bû me dibêjîtin. La ilahe illallahu vehdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr. Mana vi zikrê jî ew henê ye birê delal. Yani tu dibêji Ya Rabbî, Ya Rabbî. Ji xeyrê te çi îlah nîne. Tu Rabbê min î. Bes qanûn û yasawê te se jiyana min xwedanê biryarê ne. Ez tenê di gure qanûn û yasavê te jiyana xwe dê derbas kem dê qetînim. Ya Rabbî tu tenê, tu yekî, ehedûn ehed. Ya Rabbî te çi hewbeş nîne, te çi şirîk nîne. Milk yê te ye. Hemd tenê ya te ye, hemd û sena tenê bo te ne ya Rabbî, tu wehîd bijî birê delal. Piştengî tu dibêji ya Rabbî. Qudreta te se heme şola ya hey. Ev dinya ve, ev emrê min, ev jiyana min hemû yê bin destê te de ya Rabbî. Tu wehîd bije. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin. Ew kesî ku vi zikrey bêjîtin ku tu spêdê dê rabîye ve. Şevên Remezanê ew şevên dûmayîkî. Sed cara vi zikrey se ezmanê xwe bêje birê delal, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin heta şevê heta şevê birê delal Rebbil Alemîn yê te parizît ku ew feqên ew hêlît şeytan e. Beremberiya hêlît şeytan e, beremberiya ew kozikên şeytan e Rebbil Alemîn yê te parizît, harîkariya te diketin. Te ew zikre te ekê got birê delal sed cara. Tenê Remezanê ne, tenê ew rojên dîmahîkê ne, hemû roja. Bêje ew henê birê delal tu yê bin hîmaya Rebbil Alemînê de. Ma însan vehêzetir çi tiştî dike dixwazîtin birê delal. Rebbil Alemîn harîkariya te diketin. Ya erenê te Rebbil Alemîn e. Ji ber hindê ew zikre lazim e em se ezmanê xwe bikeyne peleseng, taybetî ew rojên dûmahîkî, hewya Remezanê ew rojên dûmahîkî. Ev henê gelek gelek muhim bê birê delal. Tiştekî dîke bêjîn birê delal hedîsekî dîke tê bêjîn înşallah. Ew hedîse jî derheqê zikri yê hatiye kirdin pêxember derheqê zikri yê gote ew hedîse. Mirovek sehabek Zemanê esr-i seadetê Zemanê esr-i seadetê hat bo lê pêxember e. Pîsyariyek pêxember e kir. Yanê ewe henê edetê sehaba bî. Pîsyarî pêxember e dikirin. Sehabe gûre aqlê xwe, gûre mêşkêt xwe şûx nedikirin. Pîsyarî dikirin. Gote mirovê zanîdar, pêxember zanîdarekî gewre ye. Vi zemanê de jî lazim e bisilmanê ku avam ku nezan, lazim e bijîte mamostewekî pîsyariya biketin gûre serê xwe şola neke ekê tu nezani. Sehaba pîsyarî pêxemberê dikirin. Sehabek hate nê pêxemberê, hate dev pêxemberê gotî ya Resulullah. Ez ferzê bisilmanatî ez ew ferze tenê cêvecê dikem. Bes nafîle ew emelên salih ku em bijin îbadetên nafîle ewe tenê gelek gelek zêde ne. Yanê bo min giran têtin. Bo min ew hale gelek gelek giran yê têt. Bo min îbadetekî bêje îbadetekî nafîle, bo min bêje îbadetekî ku ez ewi destê xwe pavêjme vi îbadetê pêt bigirim neberdem. Îbadetekî we tu bo min bêje ku ez herduk milê xwe ew destê xwe pavêjme vi îbadetê neberdem pêt bigirim. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi got birê delal? Gote vi sehabey La yezalu lisanuke rabben bi zikrillah. Pêxember gotî ku ew ezmanê te 24 saeta ew ezmanê te tara. Ew tifika te hişik nabît. Bo çi? Tu her dem 24 saeta tu yê zikri bo Rebbil Alemînê dikî. Yani tu yê dibêji, tu yê dibêji ya Rabbî Subhanallah. Tu meclîsekî de yê riniştiye xar. İnsan yê taxin, hinek şolêt fizûl yê taxin. Tu yê çi dikê bire delal na dilê xwe de tu yê zikri bo Rebbil Alemînê dikê. Tu yê dibêji Subhanallah. La ilahe illallah. Estağfurullah ve etubu ileyh. Tu yê çi dikê bire delal tu yê zikri dikê. Tu yê dibêji Allahümme inneke afuvvun. kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Tu yê dibêjî ya Rabbî tu gafûr î, tu tu comert î, tu hez kî ku evdê xwe efî bikî, ya Rabbî min jî efî bike. Tu yê vedibêje 24 saeta ew zikre tenê yê se ezmanê te birê delal. Pêxember gote vi sehabey vehê bike. 24 saeta tu çarşî û bazarê yê tigeri, te şol gihî. An jî tu tirimbêlekî de yê çiye bacarekî. Tu yê dikanê de tu se kursîkekî tu yê rinişti. Tu çi bikî? Tu dê çi kê birê delal? Ew ezmanê xwe dê ter dane. Ew ezmanê te her dem dê ter bîtin. Se zikrê Rebbil Alemîn e. Nehêle ev tifika te hişik bîte. Nehêle ev tifika te hişik bît. Dilê xwe da. Estağfurullah. Estağfurullah ve etûbü ileyh. La ilahe illallah. Zikrê hemû zikra da mazintir ew hene ye. La ilahe illallah. Birê delal ekî te ewe henê kir, ekî te ev zikre kir bizane Rebel Alemîn rehma xwe bû te rê diketin. Rebel Alemîn dê te muhafize ketin, dê te parizîtin. Ewe henê ew nisîhetenê pêxember ew sehabeyê kir. Yanî pêxember bijî te me jî. Ev zikrê na jiyana xwe de derê bixin, her dem bêjin taybetî roja Remezanê ew rojên dûmahîkî bo çi da him bigehişne şeva Leyletul Qedir. Birê delal. Ma însan ma însan dê çi xwazîtin? Şeva Leyletul Qedir biye nisîbê te. Ew şeve hezar manga de gewretir e. Xêra vi şevê însanek ku hebîtin 83 sala ew însaney emir birî bît. Ew însane dane emre, emrê wi însanê 83 sala. 83 sala ew însanê se vi dunyawî jiyan ya biri. 83 sala ew însanê bu Rebbil Alemînî yê îbadet ya kiri. Ekî tu bigehêye Ekî tu bigeye şewa Leyletul Qedrî birayê delal, ew şewa Leyletul Qedrî tu îbadetê bikî, tu beramberiya vi mirwey tu çi yî birayê delal hingî hing her duk yê rastekê de. 83 salî îbadet yê kiri şev roj. Tu gehiştiye şewa Leyletul Qedrî, te îbadet kir. Rebbil Alemîn ew şewe kire nisîbî te, tu û ev mirwe, tu û ev mirwe hing yê rastiyekê de, eynê dorekê de, eynê rêzekê de birê delal. Yanî însan lazim e hesêb biketin. Ev şewe gelek gelek ser terazî xêra vi şevê, qedir û qîmetê vi şevê gelek gelek giran e birê delal. Rebbil Alemin me geyinte vi şevi inşallah. Rebbil Alemin me bigeyinte vi şevi inşallah. Eve jî hin senawî niye birê delal. Lazim e tu şul bikî. Yani Remezan hat, tu se fuhşiyatî, tu se guneha berdewamî dikî, tu xwe nakêşiye tövbê. Pêş Remezanê, pişt Remezanê tu Tu bê şiûr ku şiûra bisilmanatî na dil û aqlê te de nîye. Ê tu yê dibêje ez digem ev şewa Leyletul Qedir. Nexêr. Serê xwe nexapîne, serê xwe negirêde. Tu zehmet, tu nageve vê şevê. Ev şeve hinde qedir û qîmet şevekî spî. Hezar manga da gewretir e. Ma tu her dem se fuhşiyatê, se guneha, se tawana berdevam bikê, tu dê çawan dê geye vişevî? Tu çi heq bikî Rebbil Alemîn dê vike te nisibî te. Lazim e em jî pêş Remezanê de, dû Remezanê de, Pişt Remezanê de, na Remezanê de her dem xwe ser zikrê Rebbil Alemînê bidanîn ku da ev şeve bîte nesîbê me birayê delal. Înşallah, înşallah. Taybetî ew rojên dûmahîkî birayê delal, Pêxember sallallahu aleyhî we selleme xwe gelek zîrek dana ser zikrê Rebbil Alemînê. Pêxember eyalê xwe jî rakire ve ew şevên dûmahîkî gote xêzanê xwe rabin, xwe hêşyar bikin, ew şevên dûmahîkî îhya bikin, îbadetê bo Rebbil Alemînê bikin, ku da Rebbil Alemîn hingû hewe efî biketin, ku da him bigehişne şeva Leyletul Qedrê. Peyxember sallallahu aleyhi ve selleme ev şolat kir, xwe mecid dana se ev rojên dûmahîkî, dûmahîkiya Remezanê ev rojên dehe. Birê delal. Yanî birihkî ev henî jî em lazim e bêjîn Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem bo mala xwe, bo malbata xwe stöneke ye. Yanî reîsî malbata xwe ye. Peyxember sallallahu aleyhi ve selleme gote malbata xwe rabine ji pê ye. Zelame Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem, zelamî îmandar. Ey bab, ey dayîk, taybetî bav, tu ev rûke xwedan xêzan î. Tu jî dibîjîye malbata xwe, tu jî dibîjîye xêzanê xwe, rabine ji pê ye, ev rojên dûmahîkî, dûmahîkîya Remezanê, rabine ji pê ye, ew şevê xwe, ew şevên dûmahîkî, dûmahîkîya Remezanê, ew şevên Remezanê îhya bikin. Ku da hing bêne efîkirin, ku da Rebbil Alemîn hingû efî biket, ku da Rebbil Alemîn heve efî biket. Tu dibîjî wî, tu dibîjî. Mirovê zalim. Tu zalimî malbata xwe yî, xêzana xwe yî. Tu stönekî malbata xwe yî. Tu dibêjî eyalê xwe rabin eş pê ye. Ekî pêxember e. Pêxember çawan kiriye tu jî dê xwe se ew rojên dûmahîkî dê xwe dê xwe mecid dane. Dê xwe pêt dane. Lazim e em vehê jî baş bizanin. Bo çi birê delal? Çimkî vehê jî bêjîn Sûra Tahrîm ayeta 6. Rebel Alemîn bêjîtin Ey mirovên îmandar! Taybetî ew gotina Rebel Alemîn e, ew gazkirina Rebel Alemîn e, ew nî'dawa Rebel Alemîn e bo kê ye birê delal? Bo reîsê malbata ye. Bab û dayîkî ye. Bo bavî ye. Bêjî te vi taybetî Rebbil Alemîn. Rebbil Alemîn bêjîtin ey mirovên îmandar. Ew zatê xwe û paşê hingî malbata xwe biparizin. Agirê cehennemê biparizin. Malbata xwe bikêşe se emelên salih, xwe jî bikêşe se emelên salih. Yanî Rebbil Alemîn bêjîtin birayê delal ew e wezîfa te ye ey zelam, zelamê malbatê. Ew e wezîfa te ye. Lazim e bav gelek gelek hişyar bîtin birayê delal. Bisilmanekî gelek hişyar dîba bîtin. Kê? Bab. Bav û dayîk. Nexe ma ehwalê ev zarokê tenê di çi lêtin birê delal? Vi zemanê de hinek bav dibêjin, hinek dayîk dibêjin zarokê me gudar me naketin. Guhê xwe nade te me. Em ê nisîheta wan dikîn. Birayê ezîz, tu şolekî baş jî dikî, tu nisîheta zarokê xwe dikî. Helal bîtin bo te. Tu tu ge zarokê xwe axiftinekî dikî, tu nisîheta wan dikî. Tu fermana Rebbil Alemîn e, fermana pêxember e tu yê cêwecî dikî. Çunkî pêxember bijîtin dîn nisîhet e. Bes lazim e tu wihê jî baş bizane. Dê evil ew nisîhetê baş dê xwe key. Ew emelên baş evil tu dê key. Eyalê te jî dê te bînîtin dê xwe kêşî te se ew şolên salih. Nexe ew gotina te dê hewaye dê mînît birê delal. Na key te na dil û aqlê zaroka. Na key te na dil û aqlê zarokê te. Evvil bi xwe. Belkî lêre ayet çi dibijîtin birê delal? Xwe yanî zatê xwe piştî hingî malbata xwe eyalê xwe. Evvil zatê xwe piştî hingî malbata xwe eyalê xwe biparizin agirê cehennemê. Tu xwe bîr dikey. Tu yê çi bo zaroka dibêji, bo malbata xwe, bo xêzana xwe tu yê dibêji bes tu nakey şolêt baş. Te xwe bîr kir. Tesîr naketin hingî birê delal ew gotinê te tesîr naketin. Evvile tu dê bi xwe kê dê berih kene te ew jî dê xwe kêşine se emelên salih. Ew ayet te birê delal wehî jî bo me dibijîtin. Berdewam dikin birayên azîz. Hedîsekî dîke tê bêjîn derheqê şeva Leyletul Qedrê de hedîsekî dîke tê bêjîn înşallah. Şeva Leyletul Qedrê şeva rehmê ye, şeva efîkirinê ye. Eger însan vi şevê de mazhar bibît bo rehma Rebbil Alemîne ku Rebbil Alemîn însane efî biketin birê delal, ewe henê mizgînekê, ewe henê diyariyekê gelek gelek gewre ye. Rebbil Alemîne ev rûke tu efî kirî. Ma vehê zetir, vehê zêdetir tiştekî dike heye birê delal. Rebbil Alemîne tu efî kirî, tu paqij dikirî, tu çûye beheştê de înşallah. Birê delal, Xezretî Aîşe bejîte Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme. Berxê ew pîsyariya, ew suala Xazretî Aîşey dayika me Xazretî Aîşe radiyallahu an. Pîsyariya vi gelek gelek mane ya na vi pîsyarî da. Gelek gelek peyam ya na vi pîsyarî da. Pîsyariyekî sualekî bêşûl nîne. Çi ye ew suale birê delal? Xazretî Aîşe dibêjîte Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme. Bêjîtî ya Resûlullah, ez bizanim, ez bizanim ku ew rûke, ku ew şeve şeva Leyletul Qedrê ye. Tu dê çi bîjiye min? Tu çi nisîhetê min dikey? Tu şîretekî dê bêjiye min, nisîhetekî dê bo min bêjî ku da ez vir rojê rast û diristî derbas bikem. Yanî ku em bêjin ev rûke ev şeve şeva Leyletul Qedrî ye, ez çi bikem ya Resûlullah? Nisîheta te, şîreta te çi ye bo min? Ev e pirsa pîsyariya suala Hazretî Ayşe. Birikî çend sualekî qelîte ye bire delal. Bêşol. Sualekî pîsyariyekî bêşol nîne. Hez ketin ku da bigeyte rehma Rebbil Alemîn. Xezretê Ayşe wehêt hez ketin. Ma kî wehê hez naketin? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtî ya Ayşe vi duayî bike. Vi zikrê bike. Bêje Allahümme inneke efuvvun kerîmun tuhibbul efve fe'fu ennî. Bêje ya Rabbî tu Xefûr î. Ya Rabbî keyfa te efîkirinê têtin. Tu hez kî ku evdê xwe efî bikî. Tu se efîkirinî tu comert î. Ya Rabbî min jî efî bike. Ya Rabbî min jî efî bike. Vi zikrey, vi zikrey bîne se ezmanê xwe, dua bike, se vi zikrey dua bike bo Rebbil Alemînê ya Aîşe. Birê delal, birêkê Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme yanî se gotina pîsyariya Xezretî Aîşey bêjîte me jî, bêjîte me dua biken, tewbe û îstîxfarê bikin, tewbe û îstîxfarê bi xwe bidanin ew şewa Leyletul Qedrê, ew rojên dûmahîkî, dûmahîkiya Remezanê ku da Rebbil Alemîn hewe efî biketin. Dîsa ev diavê bixînîn birê delal, Allahümme inneke afuvvun kerîmun tuhibbul afve fe'fu ennî. Ya Rabbî tu Xefûr î. Keyfa te efîkirinê têtin. Tu hez kî ku evdê xwe efî bikî, tu hez kî ku evdê xwe bideye biheştê de. Ya Rabbî min gunehî tê ez Xwedanê guneha me min jî efî bike. Ew e ev zikre birê delal bîne se dilê xwe bîne se ezmanê xwe. Dilsozatî vi duayî bike Daxwaziyê xwe bo Rebbil Alemînê bike, înşallah Rebbil Alemîn me efî biketin, bigeynî te şewa Leyletul Qedrê. Birê delal ew henê gelek gelek girîng e ku da Rebbil Alemîn me efî biket. Dîsa dîsa dibêjim ma eke Rebbil Alemîn me efî neket birayên ezîz kê dê me efî ketin? Kê dê me efî ketin? Ma ekê Rebbil Alemîn kexazekî reş, spî neketin? Ma kê dê şîtin vik kexazê spî ketin? Ma ekê Rebbil Alemîn hez neketin ku da beheş bête nisîbê te? Ma kê dê beheştê kete nisîbê te? Em dê rehma Rebbil Alemînê çîne beheştê, emelê xwe ne birê te lar. Ji ber hindê taybetî ew şeva Leyletul Qedrê de rehma Rebbil Alemînê bixwaze. Bixwaze Rebbil Alemîn bêjîtin, bêjîte me ma ekê dua hingû nebît. Ez dê bû çi qedir û qîmetê deme hingû. Yani Rebbil Alemîn bêjîtin ekê tu destê xwe bo min nekeye ve, ekê tu nebêje ez acîz im, ez bêçare me ya Rebbî tu harîkariya min vere. Ew henî çi ye birê delal ekê tu destê xwe dikeye ve, ekê tu duayê dixwazî Rebbil Alemîn e, tê te vi manê ku tu dibêjî ya Rebbî hikmê te se hemû jiyana min tenê hikmê te yê hey. Ma tu nebe ez di çawan dê derbas bim vi Musîbete tenê, vi belawe tenê di çawan derbas bin? Ez bêçare me, ez acîz im, ez lewaz im, ma tu nebi kê di harîkariya min ketin? Yanî tu het û hudûtê xwe, tu merzê xwe zani. Rebbil Alemîn keyfa xwe bete se vi kesi ku yê het û hudûtê xwe dizanît. Ku zanîtin ku evd e. Ekî Qarûnê xwe mazin naketin, difnava mazin niye, difnava bilind niye. Het û hudûtî xwe zanîtin. Ev rûke Rebbil Alemînî yê daye vi, zanîtin ku dê rojekê Rebbil Alemîn dê vi hegirît. Ev rûke yê se saxatî sax û selîm e. Ew sihhete û îhtîmal e rojekê nemînît. Vehê baş zanîtin. Ya Rabbî ez ewe tenê hemiya zanim. Ez se ew şola tenê hemiya bêçare me. Min destê xwe bo te kir ewe. Ekê rehma te nebîtin, wellahî ez xerc bûm, ez pûç bûm, ez çûm. Vi şevê de vehê bixwaze birê delal. Rehma Rebbil Alemîn e. Rehma Rebbil Alemîn e. Rebbil Alemîn înşallah rehma xwe bo me rê ketin birê delal. Rehma xwe bikete nisîbê me înşallah. Me dete be xatira Remezanê me efî biketin înşallah. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.